Dawî li xêr û bereketa Efrînê nayê, binêrin çi çêbûye. Li gundê Celemê, gundekî Efrînê ye, cotkarekî Kurd radibe di nava zeviyên xwe de bîrekê ji xwe re dikole. Xeraze derbasî nava zeviyên wî dibe, dest bi kolandinê dike. Kolandinê kolandina bîrê digihê 450 metreyan yanî nêzîkî nîv kîlometrekî. Çi dibe? Ji nişkê ve Kaniyek ji wê bîrê diteqe. Dîmenin ji Rûdawê re hatine şandin. Ev e bûye weke kaniyekê. Ev av ji bêhtirî nîv kîlometrek derdikeve û idî bûye weke kanî û teqiyaye. Idî bereketeke zêde bi ser wî cotkarê Kurd de hat. Idî pêwîstiya wî ne bi baranê heye ne jî bi kolandina bîreke din heye. Çi xweş e ne? Yanî na her cotkarek dibêje xwezî min di nava zeviyên xwe de xeraze bianiya û bîr kolinda kol kolan diba û bi vî awahî Kaniyek bi teqiya derketa. Her ew meseleya girêdayî çandiniyê bû, ez ê her li nava meseleya çandiniyê de bimînim, lê vê carê em ê behsa genim bikin. Berhemê genim li Rojavayê Kurdistanê. Berî krîza Sûriyê, yanî berî sala 2011 berhema genim li tevahiya Sûriyê digihîşte di navbera 4 heta 5 milyon ton genim de. Ji wê hejmarê du milyon û 500,000 ton genim ji bo pêwîstiya nav xwe dihate bikaranîn. Milyonek nîv heta du milyon ton genim ji bo derva dihate şandin yanî Sûrî ew qas yanî heta du milyon ton genim difirote derve. Îsal ew berî sala 2011 bû, berî şerê navxweyî bû. Îsal çawa ye? Îsal 2024 li navçeyên hikûmetê Sûriyê berhema genim ya vê salê du milyon ton genim tê pêşbînîkirin yanî hîn 100% ne ewha ye. Şarezayê çandiniyê Endezyar Ehmed Betal ji Rûdawê re dibêje, Texmîna wan ew e ku berhema îsal ya genim li navçeyên Rêveberiya Xweser bigihê nêzikî milyonek û nîv ton genim. Rêveberiyê heta niha nirxê kirîna genim destnîşan nekiriye, diyar nekiriye. Ew endezyar Ehmed Betal her wiha dibêje, nirxê baş ji bo genim ew e, çiqas her kîloyek genim bi ne kêmtirî 45 sentên Amerîkî be, sentên dolarên Amerîkî be. Her kîloyek bi 45 sentan were kirîn. Ev yanî ew dibêje baş e ji bo cotkaran ku rêveberiya xweser her kîloyek genim bi 45 sentên dolarê Amerîkî ji cotkaran bikire. Her wiha dibêje daxwaz heye ku pereyên cotkaran ne bi lêreya Sûrî be bi dolar were yanî rêveberî genim ji cotkaran bikire beramberî kirîna genim dolaran bide Cotkaran ne lêreya Sûrî dibê çi ji ber ku lêreya Sûrî bihayê wê ne cîgir e. Rojekê tewdî daket rojekê rabû ji xwe ranabe piranî dadikeve. Eger bi lêreya Sûrî ji cotkaran genim bikire cotkar zerarê dikin, ziyanê dibînin. Hikûmeta Sûriyê nirxê genim wiha diyar kiriye, her kîlogramek genim bi 5500 lêreyên Sûrî ye. Me hesiband yanî dike nêzikî 36 Sentên dolarê Amerîkî. Eger em her dolarekî Amerîkî bi 15,350 lêreyên Sûrî hesab bikin.